Şopînerê me niha jî em li vegeriyan bi xilekeke nû ji gotinên pêşiyên me. Gotina ji bona vê hefteya han jî me ji we re amade kiriye dibêje, Çavê şil ji dilê kul e. Kam hev re min rin bê gelê navçeya Dirbêsiyê gelo wateya vê gotinê dizanin yan nizanin? Merheba. Ser çavan selam. Çawa yê? Sav ser serê hûn çawan baş? Sav be gelkî spas. Navê te bi xêr? Welat. Tu ji vê de ji Dirbêsiyê yî? Ez ji gundê Sorsorkê me. Rewşa ehlê gund çawa yê? Xwedê elhamdulillah baş e. Baş e Xwedê bike. Gundan xweş e ber wek buhar ser buharî de hatî xweş bûye wela cemê. Baş e. Ez ê niha pirsekê ji te bikim gotinek pêşiya yê, gotinek bav û kala yê. Dibêje çavê şil ji dilê kul e. Çavê şil ji dilê kul e. Bi kun ew însan dilî wî kul e, hezîn e, wek hem li cem wî hene çav li halê xwe hêsir dide û dibe wek kul dibe. Yanî niha gelek kes hene mere li wan nere wilo timî aciz in, xemgîn in. Xemgîn in. Belê. Bi kun tiştek dilê wan de heye. Taban bi kun ew xem ew şad dilî wî de ji ku derkeve ji bar di çav derkeve. Belkî nikaribe biştexile bes çav wê zorayî bi wê derkeve pê. Rast e. Saet xweş be. Ser çavê min yano. Gelekî spas. Ser serê min ser çavê min. Merheba. Ser çava. Çawa yî? Baş sax be. Navê te bi xêr? Mar Hecî Serêkaniyê. Tu ji Serêkaniyê yî? Dirbêsiyê rûniştime. Belê ser çavê min. Dema êrîş wan çêbûn tu hatiya tişt. Walla dema êrîş çêbû em derketin heyana min li vir in. Ev çar salê me yî çar sal nîv bûye. Ser çava. Zênha pirseke ji te bikim, gotinek pêşiya yê. Dibêje çavê şil ji dilê kul e. Ê walla çavê şil yanî dibêje însan ê hemî wî hebe, ê derdî wî mezin be yanî mere ne hinek însan heye hemî pir mezin e. Ji bela wilo tim çavî bi hêsir e û qehr e û naxwaze bi însên re biştexile yanî wa tim wek dixwaze tim tenê be. Yani derdî mezin e ev însan îja Xwedê yardimê wan bike ê werê em dibêjin. Yani gelek kes hene meret bê e çima tenê ne çima aciz in bikun êşek mezin dilê wan. Êşek yekûn mere pê nizan çi êşa wî ye. Çi êşek dilê wî de heye. Ma ana tu zan çi dilê min de heye. Tu nizane. Êşa min jî mezin e. Ya ana tu bibî ez tenê bim tê bê ma dema ji bo çi be. Min jî ya wek ez serê kayê derket va kiriya dem ez min buha dikin. Xeyo êşa mezin e. Yani zarok distiyê min de nin yani felen êşek mezin e yani. Xwedê çêke. Ser çavê min Xwedê ser alemê gişî ferece bike ya Rabbî ev zilzala ev çika ser alemê gişî bi ometê kamil ha em dibêjin bi silametî derbas bi ser me. İnşallah. Saet xweş be. Û sersaxî ji gişar dixwazim. Merhaba. Ser serê me ehlen sehlen. Çawa yî? Sax bi Xwedê ji te razî be. Navê te bi xêr? Xalide Ehmed. Tu ji vê de ji Dirbêsî yî? He. Ser çavê me. Sax be. Ez ê niha pirsekê ji te bikim, gotinek pêşiya yî, gotinek bav û kala yî. Kerem. Dibêje çavê şil ji dilê kul e. Çavê şil ji dilê kul e. Însanek bikûn tiştek di dilî de yî û naxwaz derxîne. Aciz ji dinyayê, wilo mehmûm e û li halê xwe ye. Ev çavê şil dilê kul e. Belê. Yanî ev însanê ya mirovê timî aciz e, bikûn tiştek êşek Tiştek êşek dilî de heye, ekîd wilo ye. Saeta te xweş. Saet xweş be. Ser serê me, ehlen û sehlen. Temaşevan û guhdarê me ji xwe li vê dera han jî gerra me nav kolanê navçeya Dirbêsiyê bi dawî dibe. Ji xwe gotina ku me ji we re amade kiribû digot, Çavê şil ji dilê kul e. Wateya vê gotina han jî û bikaranîna wê jî li ser ew kesên ku dilê wan hertim û dayêm bi kul tê gotin. Dibe dema ku derdekî mirov hebe hertim û dayêm dilê wî bi kul û keser e û ew êşa wî li ser rûyê wî tê xuyanêkirin. Ji ber vê yekê jî Min dibînin gelek kes hertim û dayên bi tena serê xwe ne, aciz in, ne bi kesî didin û distînin. Me re matmayî dimîne gelo ev mirovê han çima bi tenê ye, çima dan û sendina wî bi kesê li dora wî tune ye, çima tiştê xwe ji me re nabêje. Ev yeka han ji êşa ku kişandiyî tê. Belkî dile derdekî di dilê wî de hebe, dilê wî bi kul û keser be. Ji ber vê yeka han naxwaze ne bi kesî re bide û bistîne, ne têkiliyên nû di jiyana xwe de biafirîne. Ji ber vê yeka han ev gotina han jî li ser wan berê dihate bikaranîn. Wekî niha li ser. Bêtir tê bikaranîn ser xelkên me yên li herêmên dagirkirî ji ku koçber bûne ji warê xwe bi darê zorê mîna Serê Kaniyê, Girê Spî û Efrîn. Slavên me ji bona we hemiyan niha jî em ji we re dibêjin bi xatirê we.